Tirkî ragihandin ku hêzên Tirkî derbasî bajarê Minbic li Bakurê Sûriyê bûn. Lê Encûmena Bajar ya Leşkerî Geşçekdarên Sûriya Demokratîk PKK ragihand ku hîn tu hêzên Tirkî derbasî bajar nebûne. Kanala NTV ya Tirkiyê li ser zarê jêderên Xucehî diyar kir ku hêzên Tirkî derbasî derdora bajarê Minbic bûn li gorî rêkeftina Amerîkî-Tirkî. Her li gorî rêkeftina Tirkî-Amerîkî û çekdarên YPG werin derxistin ji bajarê Minbic û li cihê wan wê hêzên Amerîkî-Tirkî hevbeş werin belavkirin ji bo parastina ewlehiya bajar. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan eşkere kir ku hêzên welatê wî dest bi lev û tevgerê kirine li derdora bajarê Minbic li gorî heman rêkeftina Amerîkî-Tirkî û tekez kir ku wê çekdarên YPG werin derxistin ji bajar di demek nêzik de. Lê li beramberî wê Encûmena Leşkerî ya bajarê Minbic û gundewarê wê derbasbûna hêzên Tirkî red dike û diyar dike ku hêzên Tirkî hîn derbasî bajar nebûne lê li ser hêla di navbera Minbic û Cerablus bicih bûne. Hêla di navbera Minbic û Cerablus niha dibin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ne ku tên piştevanîkirin ji aliyê Tirkiyê û li devera Bakurê Sacûr dikeve. Beriya niha jî jêderên taybet a ragihand bûn ku artêşa Tirkiyê derbasî gundê Ewn el-Dadat bûbû li gundewarên Bakurê bajarê Minbic. Ev derbasbûn hate binavkirin wekû encamdan ji rêkeftina Tirkî-Amerîkî ku di rojên borî de hate îmzekirin ku tê de li ser nexşariya rêveberiya bajarê Minbic hate lihevkirin.